لهولا کنفرانسان و ببرهویا دام و دزگهین میری و نوینرین آلین حزبی و جماورکی هنردوست باجر آکره و دوکه و زاخو چل روژیا وەخەرکردنا نویسکار و مێژنویس و مامۆستا و هەلبەزوانê پێشمەرگە حکمت مەلایاسین ئاکرەیی بڕێوە چوو. حکمتê مەلایاسین وەک هەلبەزوان و نویسکار و مامۆستا و پێشمەرگە dijiyê xwe da kesekê tijî berhem bûye û çendîn helbestên wî ji layê hunermendên navdarên Kurdistanê hatine gotin Mîna Erdewan Zaxo Mihemed Haw Şakir Akreyî û Remezan Akreyî û xwedî çendîn berheman e. و شیندەستên حکمتê Melayasînî di hunerê Kurdî da nexwazme li ser demê şoreşê diyar û aşkira ye. چل روز باز بوون لەسەر وەغەرا هەلبەزوان و مامۆستا حکمت مەلایاسین ئاکرەیی ڕێڤەبەریya چالاکiyên wêjeyî li parêzgeha Duhokê digel bi zava rewşenbîrî li Akirê rabûyîne bi gêrana evê çalakiyê. Di vê çalakiyê de me neviya ku bi rengekê çilînî بهێتە kirin medviya hind panelên hunerî têda bin ku du ferqa ek ji Zaxo ek ji Akirê du tîp beşdarî vê çalakî bûn û dîwaneka wî ku bu cara êkê ev dîwane bihête belavkirin ku dibîte pertûka çarê mamosta ya matayî ew jî gihiştiye me li destê me û li çapê bi dûmahî hatiye. Hikmet Melayasîn wek mamosta li snûrê perwerde Akirê çiya rolê xwe niştîmanî û hunerî di hizra xwênkaran da şîn biketin. زور نزيك بالخطابية ودائما محاولات كركو وخطابية بكيشي تبرف ميجوا ملتي كرت شوا ميجوا ملتي كرت نيشي بدتنو او ام فير نكري واتناف بروغرامت ما يتخوندني دانب او محاولات كركو زياتر بدتي هەلبەزوان حکمت Melayasîn di helbestên xwe da tir bala şûgiriyê û kurdayetiyê helbijartiye. Lewra zûrbey helbestên wî hatine awazkirin bûstiranê. Keftina tiştê çêt kir wî zûrbe zûrê we îqaeka hunerî têda şiyayê awazê li ser danê. La gelek hunermend daş awazê twî yê danê. Bi ji dezdana Hikmet Melayasîn Akreyî valiyek kefte karwanê hizlî û helbestê li bajêrê Akirê û navbirî li destpêka salên serheldanê di navrêzên êketî niştîmanî Kurdistan xebata xwe ya kurdayetiyê berdewamî pêdaye û çendîn pilên hizbî welgirtîne. İsmaîl Seîd, Kenarê Badînan Sat, Akirê.